Navê min Yildiz Çiya Kobanê ye. Di serî de bi boneya çarê Nîsanê û damezrandina YPJ em li Seroketî Rêber Apo hemû şehîdên şoreşê û hemû jinên cîhanê pîroz dikin. Yanî di vê boneyê de wekî hûn jî ku dizanin damezrabûna YPJ avabûneke pir girîng di hemû cîhanê de da xuyakirin û da îsbatkirin meselen ku jin dikanê çawa rola xwe di pêşengtiya her warî de bibilîzê û di heman demê de çawa ku pêşengtiyê ji hemû jinên cîhanê re bike him di asta azadiyê de him de di asta pêşengtiyê de asta menewî de asta eskerî de her alî de jî jinê rola xwe lîst. Li gorî wê meselen avabûna YPJ roleke pir girîng di hemû cîhanê de da avakirin. Hişt ku hemû jin ji nû de hêza xwe bizanibin, xwe biparêzin, hişyar bibin, rabin ser piya. Zaten ev jî hemû bi saya Rêber Apo, bi fikr û felsefeya Rêber Apo hişt ku em pêgihêne vê astê. Û di heman demê de bi boneya çarê Nîsanê yanî rojbûna Rêber Apo ne tenê rojbûna Rêber Apo ye, rojbûna hemû zindiyên li ser rûyê erdê ye. Û di heman demê de bi boneya 4 Nîsanê em ê rihê ku seroketî di me de daye avakirin em ê bidomînin û bigihîne asta azadî û serkeftinê.